ji bo vegera her du şandeyên Partiyên Yekîtiya Niştimaniya Kurd û Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê li maseya danûstandinan, hewlên David Braunstein cîgirê şandeyê Amerîka bo Sûriyê li gel her du aliyan berdewam in. Ji bo çareserkirina pirsgirêkên li pêş danûstandinan, şandeke enekese bi beşdariya Amerîkiyan li gel Mezlûm Ebdî fermandeyê giştî yê hêzên Hesedê dicive. نصرالدین ابراهیم سکرتر الپارتی کو یکش پارتیین پینکیا ji bernameya çavê sêyem a radyoya Rûdawê re got armanc ji vê civînê dê seknandina binpêkirinên hemû aliyan be. Wê civînek navbera Anakasa û Birêz Mezlûm da çêbê û hazirbûna Amerîka ji bo ev binpêkirinê ku tim û tim hevalê Anakasa îfaret kirin û dibêjin ji bo ku li ser bisetinin û vî di vê dosyeyê îde tawî bêgirtin. Yani ne wê ji milekî tenê tecawuzat û binpêkirin wê bêne behsî kirin. Wê hemû alî wê li ser bê seknandin. مامۆستا عەبدولباست Di dema beşdarbûna xwe di heman bernameya radyoya Rûdawê de Ebdilbasit Hemo endamê polîtbîroya pedekese ku yek ji partiyên enekese ye rexnel serokê şandeya pêneke kir. باشە شاندا پەیەدێ شاندا پەیانەکێ سەرۆکێ وەیە گۆ ئێریشی وێتکێ دیتنێ سیاسی نەڕینێ سیاسی حەقی هەر کەسی خۆ تعبیر بەس وەلاکن ئەز حتا ئیرۆ ئەم نابینین یەپەکە و شەهید و خۆرت و کەچ و جوانی کورد شەهیدێ خاکە کوردستانیش بۆ دۆزا خۆنە لێتوەرە یەکی دی بێژە وڵە پێشمەرگێ ڕۆژ بۆ ئالا کوردی سەرسنگا خۆدانینە شەتەنە ئەوانە یعنی نەڕاستیەک بۆی دۆزا کوردی هەیە و ناخوازی دۆزا کوردی بێسەری Dema kodanûstandinên her du aliyên Kurdî rawestiyan, mijûlbûna aliyê Amerîkî bi hilbijartinan û guhertina nûnerên Amerîka yên taybet bi dosyaya Sûriye û Rojavayê Kurdistanê wekî sedema sereke ya rawestana danûstandinan dihatin nîşandan. Lê niha diyar û zelal bûye konakokiyên her du aliyan sedema rasteqîn a rawestandina van danûstandinan e. Hüseyin Umar Rûdaw